شارداریya gela kantona Reqayê jî di çarçoveya bedewkirina rûyê bajêr de projeya çêkirina deriyê Rojhilatê kantonê berdewam dike. Di wê projeyê de rê têne firehkirin û rastkirin, dar têne çandin û stûnên rûnîkirinê jî têne danîn. Şaredariya gela kantona Reqayê diyar kir ku wan piraniya karê xwe bi dawî kiriye û di demeke nêzik de wê proje bawekî giştî bi dawî bibe. Piştî rizgarkirina bajarê Reqayê şaredariya gel karîbû gelek projeyên xizmetguzariyê temam bike ku di nav wan de piran û xemlandina şûnwarê deriyê Bexdad yê dîrokî. قامت بلدية الشعب خلال عام 2025 بتجهيز شارداریya gel a kantona Reqayê di sala 2025 de projeya çêkirina deriyê Rojhilatê kantonê da dest pê kirin. Ev du mehin me ev proje daye dest pê kirin û niha derbasî meha sêyan dibe. Me dest bi paqijkirina rê kir û mekevirên şikestî lê belav kirin. Da ku amade be ji bo zivtkirinê. Di heman demê de me stûnên deriyê kantonê danîn û me dîkorê wê jî bi dawî kiriye. والديكور الخارجي للمدخل.